Bi nisbet deverê kurdî ê ku îro hene te dî yanî mintîqa Cezîrê wexta ku em bînin yanî ana bi taybetî Qamişlo û Hesekê li gor me yanî heta aneka rejîm tê xurt e û di bin destê rejîm de ye. Deverê din jî ê ku biraderê PYD'ê ne ê wek bi hêzê wan in ê Quwat el Hîmayê Şebîye in bê çi ne. Yanî ew bi xwe jî têkilî di orta wan û hikûmetê de heye. Eva tişkî neve şirtî di vê meselê de. Rewşa deverê Kurda yanî wek mere dixwest ku aramîk tê de hebe. Yanî carna jê li deverna jê lihevkirinek yanî bê ku peymanek nivîskî çêbibe wek mere vê rewşê neleqîn. Wek ku îro li devera sahil meselen îro gelek jê yanî heta di nav muaredê de jî dibêjin ji ber hesas e mere li bingê hevdû nexîn. Di Cezîrê de jî bi me ev tewecuh hinekî hebû. Lê belê mesela DAIŞ û ev hêzê te dî wek bêjin ê irhabî ji alîkî di. PYD jî bi nisbet xwe ku hemû tişt xist destê xwe de û kurdê din dûrî meselê kirin û wek mesela ku em ê van devera îdare bikin li gor xwe. Lê belê xuyanî kir ku ew bi xwe jî nikarin deverê bi tena xwe îdare bikin û mesela Kobanê bi me vekirî bû. Yanî Kobanê eşkere ye ne ku alîkariya Amerîkî ba û ji hêzê navnetewî ba ne û alîkariya pêşmerge ba ye. Yanî rewşa Kobanê gelkî xerab bû. Gelkî xerab bû û îro jî xerab e ji ber warê însanî wana xelk giş derketine, bajar giş xerab bûne. Yanî ne mesela ku îdara mintîqakê ku hema tê wê kontrol bike eskerî ne a. Divê tu kehreba jêr bieminîne, divê tu jêr avê bieminîne, xelk karê wan hebe, buhayî pir tune be, xelk dernekevin. Îro deverê meselen îro em ê bêjin Cezîrê zêdî nîvê miletê me derketiye. Yanî evaya me pirsî yo em giyan wek mesela îhsaiyat teqrîbî yanî wan çi kirine. Xortê me zêdî 80 sedî ku derketine. Yanî evaya baş ez ê deverê biparêzim wexta ku xelk giş dev ji deverê berdin tê çi biparêz tê axê biparêze? Yanî pirsek e.